Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteya bername civat taybet e bi wê çendê gelo eger heye herfandina aborî bibe destpêka herfandina dewleta Sûriyê bi giştî jevketina wê. Mijara min û êlger her yek ji Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya û li gel Doktor Ebdurehman Xelîl siyasetmedarê Kurd û herwiha li gel Doktor Ferîd Se'dûn akademînasê Kurd were gotûbêj kirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe arasteyî mêvanê bername civat bikin ku niha bi awayekî rasterast demjimêr heft û nîvê şevê bi dema Qamişlo li ser ekranê arkê tê pexşkirin û di heman demê de li ser pexşa Radyoya Rêbaz jî tê pexşkirin. Mamoste Fuad zê cem te dest pê bikim mijarê. Îro bêhtir ji 11 sal in û rewşa Sûriyê em bêjin şoreşa yê dest pê kiriye û rewşa wê têk çû. Heta weke niha şer e, kuştine, binçavkirina, revandine yanî her tiştek di Sûriyê de di va her va 11 sala de durist bû. Ez dixwazim destpêkê de Şirove te ji rewşa wê re bizanibin piştî derbasbûna hev qas sal û rewşa yan he ku tê de çi şirove jê re tê kirin? Silav û rêz ji te re û ji her du mêvanê te yê hêja re û ji temaşevanan re. Bi rastî wek te got yanî heta îro rewş gelekî tevlihev e û tu hêvî jî tu denê gi rewş ber bi çareseriyekê dere. Yanî Komîta Destûrî hatî sekinandin. Hinek dibêjin belkî biha bê dest pê bike. Lê tecrûba me di Komîta Destûrî de deh civatkirin gavekê nemeşiyan. Di baweriya min de heta anha tiştê dibe ew îrada dewlî tune yê ku çareseriyê bikin. Û çareserî bi teybet di destê Rûsya û Amerîka de ye û ew li bi rengekî cedî li ser nesekinîne. Yanî Rûsya diyar e çi dixwaze ino ev rejîm vegere û hinek bîfirekirin li ser li xelkê bê vekirin ne zêde yanî. Beynema heta anha Amerîka tiştekî nabêje ille dibê di riya qeraratê dewlî û Cinêfê re lê tu giraniya xwe nexistiyê yê ku wan biryara bi cî bike. Ji ber vê yekê di baweriya min de rewşê berdewam be. Carekê min cem te jî got yanî berî pênc sala 2017 de axir civata bi Dîmistora me kir me got ev pirsa ku îro te dike me jê kir. Berê Melkuyê got ez li bende mucîzakê me, ew mucîze divê Rûsya Amerîka bigihên hevdu. Fe îro ew erdî tune ye. Ji ber vê yekê ew ê ev tevlihevî berdewam bibe. Tu bala xwe di Sûrî rewşa tê çêbûye, çar herêm çêbûne, miletê Sûrî di yek herêmê de tu rehetî nediyê, ji xeyrî birçîbûnê û koçberiyê û ne zêde. Fe mere bi lewheke wek dibê bi reşayakê mixabin mere dinere lê xuyayê di dema borî de ev rewşa ku di Okranya de çêbû û ew tevliheviyê hundirî Îranê çêdibin û ev her du hevalbendê sereken ê rejîma Sûrî nema karin bi wê giraniyê di warê aborî de pêşgiriya vê rejîmê bikin. Ji ber vê yekê jî di herêma rejîmê de tu dinere rewş gelekî xerab dibe û bi rengekî derrêg dewlet bê herifandin ji hundir de yanî. Femere ne bi hêviyekê yê gi çareseriyek di serê quwa dewlî de heye. Ema rikberî ew rejîm ev her du jî di baweriya min de nema li ber tiştî ne. Tu tesîra wan di qeraratê dewlî de nemaye ji xeyrî tenfîza Ew tiştê ge ê ku wan li wan qateyê tenfîza biryara wan dike. Felewh reşê mixabin. Ez wilo dixwînim. Baş e mamoste Fuad. Doktor Abdurrahman zê bê me cem te yanî li vê derê eger em demeke kurt vegerine paş yanî dihate gotina ku propagandeyek ji bo rejîmê re dihate kirin ta ku vegerê li ser asta navdewletî bi rola xwe bibîne, rola xwe weke berê bibîne û. Peywendî bi rejîma Esed re li ser asta em bêjin welatên herêmî bi taybetî welatên erebî peywendî ji pê re hatine kirin û vekirin em bêjin. Dê di dema niha de li gorî ku xuya ye bo nimûne lîreya Sûrî li hember dolarê Amerîkî niha yek dolarê Amerîkî bêhtir ji 6000 lîreya Sûrî ye. Ev yek çi tiştê dê xuyakirin em bêjin rejîma Esed ji qonaxa ku propaganda jê re dihate kirin ji bo tewîmkirinê niha ketiye çi qonaxê de di rewşa niha ku ew kesên ku rejîma Esed we bi em bêjin hadîna xwe dibîne daxwaza mangirtinê dikin û eger heye di wê cihî de rabin di rûyî de. Silav û rêz ji te û her du mêvanê delal re. Gelek spas. Ji bînerê we re. Ez ê ji gotina Mamosta Fuad ya Talî dest pê bikim. Ino her du hêzên sereke yê go wek dibêjê mesîrê Sûrî pêk tênin, hêzê Rûs û Emerîka. Îro roj qerara Sûrî di destê wa de ye. Heta bi derecekî di destê hêzê wek gotî minteqê de jî wek Tirkî û Îran lê qerara esasî di destê Rûsa û Amerîkiya de ye. Tiştê tê diyarkirin Rûs gihane qenaetekî piştî şerê Okranya ino divê rewşeke nû li Sûrî bê avakirin. Ew reş çiye ser hesabê çi wê bê avakirin. Mesela aborî û tişta di hundir de tê xirakirin û xirakirin û nexweşiya di hundir de ew canibek e. Canibê dîtir anha nuqta esasî go ê go pişta Sûrî digirt ji alê aborî ve Îran bû. Belê. Îran ketiye di rewşeke de nema êdî dikarê bi vî barî rabê. Barê eskerî Rûs pê dirabûn ew jî gelekî giran bûye li ser wa mesela şerê Okranya de. Niha dixwazin li ser du aliye Rûs xetê divekin. Yek li aliyê Tirka dixwazin ku rejîma Tirkî û û Sûrî lev bênin di bin çi de wê wa lev bênin. Ya tê diyarkirin ku ji rejîma Tirkî re wek gotî tê xuyakirin xweşik mesela ku xeta pêşî mesela Kurdî rake ji meydanê di bin navê pkk de. Ya di doha rejîma Sûrî jî mihtacî vê tiştî ye bes dixwazê ku Îran dextekî lê dike naxwazê herê vê vê xetê heta bi talî. Ji ber ku wextê herê vê vê xetê dewra Îranê radibê di Sûrî de. Nuqta di dua çûna Lavrov li menteqa Xelîc a ku dixwaze dewletê Erebî bi wa razî bike. Ew jî dîsa dikevne beramberî xeta Îranê. Heger karîn Îranê ji holê rakin wî çaxî wê bikarin. Heger nikarîn Ê me mesela herfandinan rejîmê heta weke îro navdewletî tiştekî li ber çava diyar nîne. Nizanim heta bi kî derecê wê rast bê an no. Abdurrahman, Doktor Ferîd li vê dirê yanî eger em ser wê rast çende rawestin ev herfandina aborî ya ku li gorî raportên navdewletî yanî tê watê ku rejîma Esed ango aboriya Sûriyê berev rûxanê diçe. Ev rûxandina aborî Bi heta çi radeyekê bandorê li herfandina dewleta Sûrî weke dewlet wê bike û pişt re rejîma Esed. Êvar baş, yanî bi rastî astengiya aborî gianaka rejîm ketiye de awayê yek ji wan feşarê gilê dibe ji bo karibe wek Emerîkî dibêjin yanî jê tê xwestin ku guhertina çêke jê tê xwestin bi çareserkirineke siyasî bê dîtin. Hetanê anaka Yanî tiştekî balkêş e ku rejîmê xwe nedayî ber va va guhertina. Yanî nemaze dikaribîne ser ziwan di roja îro de ev nêzîkbûna Tirkî yanî xwestekê Tirkî ku nêzîkbûneke di navbera wana û hikûmeta Sûriyê de çê bibe hetanî anaka hînake yanî hikûmeta Sûriyê erê nekirî li ser vêna û ew dizanin jî yanî wextê gava ku nêzîkbûneke di navbera wana û Tirka çê bibe yek ji van. Pirsgirêkên ku bê çareser bibe pirsgirêka aborî yanî wextê gava ku xeta M4 vebe, M5 vebe û sînor vebe û dergeh vebin û bazirganî çêbibe wê rewşeke aborî nû jî wê bê li dar xistin. Lê ême di nerîna me de yanî hetanî anaka ew îradak navdewletî tune ye ji bo rewxandina rejîmê fe ev ya jî yanî dikeve çarçova êno bes Cihê tê xwestin û şert û mercên hene, ew şert û mercana pêk bê. Ne yanî ne mebesta wana rewxandina rejîmê yî. Wîna dikin vê astengiya hanê û tiştekî yanî yanî tiştekî zelal û eşkere ye ji me re ji 2011 de ketî vê astengiyê de yanî ji 2011 sal bi sal em dizanin yanî Benga Merkezî ew ihtiyatê pere gil cem hebû hat xwarin yanî hetanî roja îro em giyanê ginema karin mûçeyên xelkê bidin wana. Fe ev ya jî yanî dibe tişteke nû. Gelo em li pêşa guhertineke mezin in ya wê wek sînarya Iraqê demekê de dema go gotin petrol miqabilî xwarinê û av û nanê yanî eva ya gelo ev proje heyî anaka di stratîjiya ev dewletên destwerdana ku wana di Sûriyê de heyî Kirine stratîjiya xwe de gibigên vê asta hanê, êca çi tiştê gil Sûrî ji mave hatibê bê firotin miqabilî gên nan û avê ya sotemeniyê bidin Sûriyê. Yanî ev ya jî bi rastî tiştekî belkî ne ne em ne di wê baweriyê de ne gi wê li ser erdê pêk bê ji ber hetanî anaka yanî hemahengiyeke navdewletî tune ji bo projeya Sûriyê yanî. Bes dixwazim biger me gotina te destpêkê te got ku Eger rejim ji Tirkiyê nêzîk bibe, eger heye mesela rewşa aborî baştir be ji ber ew rêya M4 û rêya M5 wê hebin rêya bazirganî. Ji ber çi rejim vê dê dûr dikeve? A, yanî ev bû mijareke siyasî dîtir ji ber Tirkiye xwestekin wênan. Ji wan xwestekan wek mamoste Fuad jî got komîta destûr çalak bibe û berhemna bide vegera penaberayê. Berdana kesên di zindana de ye yanî ji bilî ka em nêzîkayekê li hevdu bikin ji bo çîroka Qesedê û Rojavayê Ferat, Rojhilatê Feratê wana ne ev mijara yanî sereke tenê a ge Tirkî dixwaze piştî yanî gilhevatineke çê bibe ne çîroka Qesedê tenê çareser bibe lê xwestekin Tirkiyên dijî hene yanî eva miqabilî wêna Sûriyê jî naxwaze tiştekî belaş bide Erdogan ji bo di hilbijartinên bê de derkeve yanî dengdanê wî na zêde bibin yanî Sûriyê jî dixwaze xeta M4ê vebe, xeta M5ê vebe, ev milîsên di deverên Idlibê û Efrînê de dûrî vê xetê kevin 5 kîlometre 6 kîlometre bibe xeteke amin yanî Sûriyê dixwaze dergeh vebin ev tîcareta hanê bibe yanî hemberî wê neke ev tiştana pêk bên Sûriyê dikeve rehetiyeke iqtisadî de. Lê yanî tiştê ku Tirkî jî yê dixwaze îca wîna dike astengîk dide. Yanî wextê gava ku penaber vegerin, wextê lijna destûrî pêk ve here û wextê gava ku kesên zindana bê berdan, ê evayê jî li cem rejîmê nayê qebûlkirin bi rastî. Baş. Mamoste Fuad vê dixwazim yanî ev hevkêşe he. Di demekî de ku li tevaya navçeyên bin destê rejêma Esed û bi taybetî ew navçeyên ku weke em bêjin jêder cihê hembêza rejêma Esed Şam e, Lezqiyê, Tertûs e. Yanî ez gihiştî wê çendê ku welatî nikarin nanê rojane bes nan, perê nan bi wan re nînin, bikirin. Rejêma Esed guh nade ve qe tişt e, yanî metirsiya ku li ser heye ji ber li wan navçe hemû jî daxwaza mangirtinê hatiye kirin. Lê Li ser rûyê siyasî dîsa radiwestê, weke Doktor Ferîd amaje pê kir, yanî hevkêşa siyasî nexwaze ji dest bide û guh nade milet. Yanî di vir de çi şirove divê şirove ji siyaseta rejîmê re tê kirin? Wek te got yanî birçîbûneke dijwar çêbûye li hundir yanî. Rejîm ne pê nahise, pê dihise ev birçîbûn çêbûye û ji ber vê yekê jî mafê mazotê bilind dike, benzînê bilind dike, dixwaze hinek tewazunekê çêke lê her gi bilind dike wilo wed'ê milet jî eksî xerabtir dibe yanî. Fe ev ew ê bigihê merhelakê gi rokê bibîne gi milet dakeve şari'ê ji birçîbûnê ne inu şerê rejîmê bike veya wek dibê hadîna wê bû yanî wexta li Ceblê be ya li Tertûs be ya li Ladiqiyê be ya li Şamê be yanî ev bi zelalî dengê wan îden derdikeve ji dibê ya serok em birçî ne. Evaya zengilekî mezin lê dikeve gi rejîm hinekî lêvegerekê çêke. Lê problema rejîmê ew dihisipê ey lêveger çêke yanî herifandina wê yî. Yanî weke. Çatmakê yi li ser çîk dibe. Eyî nik jê rabe ew ê bikeve yanî. Fe rejîm ketî wed'ekî gelekî xerab. Xaseten anha Amerîkî mered hisê ben li sutiyê wê bêtir dijdîne yanî. Gelek dewletê erebî xwestin têkeliyê bi rejîmê re vegerînin lê nikarîbûn Amerîka nehişt. Ji ber a din îro Amerîka ew qanûna a muxedîrata ew jî daxist Kongrê ser erê kir. Ma Meclis Şiyûx û Biden ew ê bêtir xera bibe. Ev giş jî di îtarê dextê de yê ne rejîm biherife. Ez jî mutefeq im bi Diktor Ferîd re. Gi rejîm xwe bid ber çareserînî ceddî ne lê biftilê. Yanî şeraketiyek heqîqî karibe çêke. Bi miletê Sûrî re, bi rikberiyê re yanî Lijna Distûrî karê xwe bike, heta hikûmetek întîqalî çêbibe. Ji ber stratîjiya Amerîkî di vî warî de ye. Ew dexta mezin hîna nekiriye ber bê herê. Lê ez dibêjim di dema bê de xuya ye gi talema Rûsya ketî warekî gelekî aborî teng de û Îran jî dikevê yê yê. Ez dibêm ew ê bêtir bin li sûkê rejîmê bide, ew ê bigihê qonaxekê gi rejîm xwe bid ber tiştna. Mamoste Fuad vê dit behsa yanî hevkêşekê dike rejîma Esed li ser kar dike yanî ew xelkê birçî ku li navçeyên bin kontrola wî de mûçeya herî bilind Nake 20 dolar yani tralîkî dibêje mazotê giran dike heta ku tewazine çek tewazineke çeke ka tewazine di ku de diçe be mûça karmendê te mûçexwerê te herî bilind nagihê 20 dolarê Amerîkî di dema niha de ev pêdiviya hez dibin yanî di vir de metirsî li ser rejêma Esed nîne ji xelkê ku navçeyên bin destê wî de ye. Yanî mere kare bêje du tebeqê mezin çêbûne di hundirê Sûrî di herêma rejîmê de. Ew tebeqa gelekî zengîn û nahesipê û dolar buha bû, nizm bû ji ber ge berê karê wan bi dolara ye û ew îmkaniyatê wan hene û tu bala xwe bidê gelek wêne derdikevin gil metaimê Şamê û şixul wek dibê dimeşê. Û tebeqak din heye wek bûye la hewle wela quwete bi erebî dibêjin yanî nan tune bixwe û ji xew radibe ew ê çawa karibe nanê zarokê xwe bieminîn. Ew hamilê siyasî ji wê ji wê tebeqa birçî re heta îro nemaye di hundir de. We bi talî Pê dihise her yek in û ez xwe bistirînim, ez ne misteid im singê golik rakim û ez ê zarokê xwe tê vedim. Ketî hala gelekî xerab. Lê ew ê bigihê qonaxekê. Eger berdewam bibe xelkê li ser firna ew ê hevdû bixwin yanî ew ê wed'ek xerab dibe. Ew ê bigihê weke bê întîfade serhildanek birçîbûnê çêbibe, ne serhildanek dijê rejîmê çêbibe. Xelkê hicûmî wan met'ema bikin, hicûmî wan rasmaliya bikin, ew ê ew ê gelek wed'ê tevlihev bibe heger ev rewş berdewam bibe. Lê yanî heta îro ez dibêjim ew ê Rûsya Difikirê di wê xeta Tirkî de a ge Doktor Ferîd şirove kir û Tirkî karib ben li sutiyê vê rejîmê sivik bike. Xaseten Erdogan îro bi hacetê rewşa wî hundir di warê hilbijartinê de pê dinere ge zeîf dibe. Fe ew jî wek dibê karibe ezma xwe Hinekî çareser bike di vî warê ge ev dexta eca penaberê Sûrî li ser û barê ge di hundir de bûyî li ser ew barê herêma Idlib wan yanî 8 melyon însan çi ê li hundirê Tirkî çi ê li herêma di nav destê fesaila de ev giş bûyî bar ser serê Tirkî. Tirkî jî dixwaze ji wî barê xwe xelas bibe bi tefahumekê bi rejîmê re. Rûsya jî dibîne in û deriyê gi karibe rejîmê ser nigê wê bisekinîn di warê aborî de deriyê Tirkî ye. Lê ez jî mutefeq im bi Doktor Ferîd re qelenê wê heye. Baş e mamoste Fuad ez ê bigerime cem te min e. Doktor Abdurehman vê de yanî ew pirs tê holê gelo di vir de em bêjin Civaka navdewletî yanî ji hewla çareserkirina krîza Sûriyê di rêya siyasî ve em bêjin gihiştiye rêyeke girtî. Niha rêyeke em bêjin rêya aborî girtiye ber ta ku. Rijêma Esed nek bes rijêmê Sûriya wekû dewlet bi yekcarî biherifêne û jev bêxê. Yanî eger em karin bêjin ku niha civaka navdewletî vê siyasetê digirê ber? Mamosta, tiştê ku tê xuyakirin ji roja pêş ve heta weke niha. Bi daxewa bedîlê rejîma Sûrî di çavê quwa duwelî de tune. Ne di quwa ne ya Emrîkî û ne ya Rûsî de. Rûsî bi teb'e ji xwe ew bi rejîmê re ne heta bi talî ku bimêne li ser lingê xwe û ya Emrîkî heta niha roxandina rejîmê nedaye ber çavê xwe. Dextê li ser dike heta bi talî bes heta niha roxandina rejîmê nedaye ber çavê xwe ji ber ku Milek dîtir heye canibê Îsraîl divê em ji bîr nekin. Îsraîl heta weke îro dibêje bedîlê rejîma Sûrî tune. Ji ber vê yekê ev dexta lê tê kirin divê em ji bîr nekin û dexta îqtîsadî tecriba dinyayê daye xuyakirin dexta îqtîsadî tenê rejîma niha. Koriya Şemalî û gelek tecribê dinyayê de hene wê dextê dikin li nîzam. Bes îro roj nuqtak heye Îran a go leyîstikvanê esasî bû di di wek gotî di di Sûrî de. Îro Îran dikeve di bin derbê de lê ino Tirkî nakeve ser xetê nikarê bikeve ser xetê heta go dewra Îranê neçilmisê. Divê dewra Îranê rabê. Ser hesabê dewra Îranê divê dewra Tirkî rabê. Ema mesela in wela girtiya û penabera û evana wê di nav xwe de safî bikin. Bes mişkila esasî divê dewra Îranê ji meydanê rabê. Heta Tirk jî pê razî bibin û heta ku Îsraîl jî pê razî bibê û Amerîka jî pê razî bibê divê dewra Îranê. Gelo îro roj Rejîm karê gihaye wî astê ku karibe dewra Îranê di hundir de qels bike xaseten di nav hêza leşkerî de. Firqa çara û gelek hêzên dîtirê evê wek gotî eskeriyê wê di meydanê de heyîn çi di rêya mîlîşiyata re bê çi di rêya va tiştê di va hêzên dîtir re bê. Li vê derê ev e dewra esasî, divê mo li ser vê bisekinê. Gelo rejîm karê dewra Îranê biçilmisênê, rê bidê dewletên weke dîtir herêmî Tirkî û dewletên xelîcî xaseten piştî ev qima xelîciya Sînî. Baş e doktor, doktor li vê dirê yanî eger heta weke niha niyeta civaka navdewletî nîne ku rejêma Sûriyê biruxêne û bedîlwênîne ji ber çi vê siyaseta ha li dijî digirê ber yanî ji herî xirab aborî ku dema dewletek welatek aboriya were ruxandin wî demî wate her rejêmek li ser ango her desthelatek li ser desthilatê bê wê were ruxandin. Tu zanî mamoste ê min nizanim bîr û baweriyê min de ev jî yek dikeve di nav hîsabatê dewlî de leyîstikvanê dewlî di menteqê de ne ku mesela Sûrî tenê ye. Mesela Sûrî dikeve di cizek ji leyîstika menteqê û ya dinyê de. Leyîstika ku di Îranê de dibe ya di Yemenê de dibe ya li Iraqê dibe ya li Libnanê dibe ya li Ukrayna dibe ev hisabatê wa timam di vê hisabatî de ne. Yanî Sûrî ne tenê parçek tenê ye. Sûrî cizek ji vê leyîstikê ye. Baş. Doktor Ferîd yani vê dirê me bên li ser wê çendê rawestin. Heta çi radeyekê rejêma Esed bê di siyaseta xwe de yê ku bikaribe rûbirû bibe ji ber li gorî dawîn zanyarî ku hatine ragihandin li ser dezgehên ragihandinê rapor dibêje rejêma Esed daxwaz ji Êranê kiriye û herwiha Rûsya ku piştevaniya Banka Merkezî navendî ya rejêmê bikin her du hal jî red kiriye ev çend dehe. Doktor Ebdurehman jî destpêka gotina xwe de got yanî piştevanê sereke yê rejêma Sûriyê Îran û Rûsya ne. Eger ev piştevanî ji dest de niha di vir de rejêma Esed heta çiqasî xwe bikaribê bigirê, dewleta Sûriyê heta çiqasî xwe li hember ve fişarên ku li ser çêdibin weke dewlet weke Sûriye divê xwe bigirê. De baş e yanî ji aliyê diravî ve Rûs ne alîkar in. Rûs alîkar in mesela genim ji me re rêkin, petrolê rêkin evana. Lê no pera têkin Benka Merkezî de Rûsya avaya nekirî ji bo piştevaniya Benka Merkezî bibe di Sûriyê de. Êg piştevan bû ew xwe Îran bû. Yanî em dizanin Îran xetek îtîmanî vekiribû bi sê milyar dolar ji dewletê re û Benka Merkezî diriya wê nare ev tiştê anaka yanî tiştê pêwîstiyên jiyanê derbasî Sûriyê dibûn diriya wê xeta îtîmanî re Sûriyê ji xwe re derbas kir. Dewletê derbasî hundir dikir ji ber ew xeta îtîmanî bi dolar bû yanî dibû weke textiyakê ji kirîn û firotina di hundirê Sûriyê de çêdibe. Anaka Îran bi xwe jî di wê astengiya hanê de ye û Rûsya jî piştî şerê Ukrayna ketî wê astengiyê. Yanî Rûs anaka nema karin hetanê yanî genim jî ji me rêkin ya meselan sotemeniyê jî ji me rêkin. Ev yek jê Rûsa tê jê derxe û ew doz li Rûsa bû ji bo ku vê piştevaniya hanê bike alîkariyeke hebe hetanî ku weke bi deyn bî jî yanî bide Sûriyê evay hat redkirinî ji ber ew bi xwe di vê astengiya hanê de ne û em dizanin yanî bê çawa hatine dorpêçkirin û sîzayên Ewropî û Amerîkî Rûsya kirine astengiyekê de. Fe tê vêna bide alî di vê nekê dimîne Îran. Îran bi xwe jî yanî ew siza anaka li ser hene û ew bi xwe jî yanî nema kare yanî li ber xwe bide ji bo ku karibe rewşa xwe. Em dizanin mane çawa eneka li Îranê jî weke raperînekê gur dibe di hundirê Îranê de. Fe ew jî ne amedeyî vî karê hene. Yanî her du kesên gi piştgiriyeke herî giring û sereke dikirin ji hikûmeta Sûriyê re ew bi xwe di wê astengiya hanê de ne. Em ma yanî weke dewlet îro ma bê pişt. Lê gelo yanî gi bimîne bê pişt jî ev feşara lê dibe, ev astengiya aboriyê gi çê dibe, wê wêna yanî wê dehf bide bi alî rewxandinê de, wê dehf bide bi alî guhertina de. Ême di nerîna min de hetanî anaka yanî rejîm ne di wî warê xwe biguhere ya guhertina çêke nemaze guhertinên siyasî ser asta aborî bê meselen ew ya kare anaka yanî tim û tim xeyarat li pêşiya wî nane. Yani di roja îro de kare em bêjin hemangiyekê bi rêveberiya xweser bi qesedêr bike û petrol û gaz û hetanî yanî pere dolar yanî bigên benga merkezî û sotemenî jî bigê hundirê Şamê kare vê xetê veke lê ji bo ku tenazulatê siyasî neke vê xetê jî venake. Yanî ne xwedîtiyê ketî astengîkê çareserkirin jî tune ye na ew dizane ku çareserkirin hene lê nake. Baş e doktor vê dirê yanî dema ku miletê te digihe astê herî birçîbûnê yanî di vir de em karin bijin niha berê me li şoreşa birçîbûnê ku ew xelk ji birçiya şoreşê dijî rejîmê bikin û em bijin welatên navdewletî ev fişareha bi rengekî dikin ta ku di nava rejîma Esed bi xwe de nerazîbûn dirust bibe şoreş dirust bibe. Em em vedigherin qonaxa ewil yanî dema gi xelk daketin kolana Û yanî doza çi dikirin? Doza azadiyê dikirin û doza xweşiyê dikirin û yanî dîsa wek çîroka û feqîrtîk hebû û dixwestin yanî wêna çareser bikin. Em vedigerin wêna yanî wextê ana di roja îro de xelk rabin yanî xwepêşandanin ji bo birçîbûnê ê evaya jî dikeve ber berjewendiyên hikûmetê de. Yanî Tê ji bîr bike guhertinên siyasî, tê ji bîr bike yanî inu Sûriya ketî çi çarçovê de nema kare xwe jê derxe ji ber nakokiyên siyasî û milmilaniya leşkerî wana û destwerdanên ji derve di hundirê Sûriyê de û redkirina yanî rejîmê ji hemî projeyên ji bo çareserkirinê tê berê milet yanî milet nema difikire wê çawa vê hikûmetê biguhere wê bifikire wê çawa karibe nanê zarokê xwe pêk bîne dakeve kolana doza nan bike ev tiştekî baş e. Baş. Doktor Mamoste Fuad yanî di vir de hûn her sê yek nerîn bûn ku rejêma Esed wê bikaribe rûbirûyê vê rewşê bê û rejêma Esed siyaseta xwe de wê berdewam bike wê berdewam jî bike. Lê dixwazim di vir de tiştekî hûn zelal bikin ji hûn re. Mamoste Fuad ji cem te dest pê bikim. Rejêma Esed li ser çi garantiyê dike? Dambûna rejêma Esed çi ye ku vê siyaseta xwe de berdewam bike wekî Rûsya û Îran her tika jî nikarin piştevaniya aborî bikin. Rejêma Esed li ser çi pêwerekî wê di vê siyaseta xwe de berdewam bike û bi ser bikeve? Doktor Ebdurehman gotinek cewherî got, Heta îro rejîm nehertine herifandin bi sebeb birçîbûna milet. Yanî û nemûna Koriya Bakur anî Ge heta îro memnû e telfizyoneke ge wek divê satelayt bîne mala xwe û rewşa wanî birçîbûnê nayê sewirandin lê qem'a ge heye devê xelkê gişî girtiye. Fe eger. ev şoreşa birçîbûnê çêbibe û berê xwe bide movikê rejîmê, Qesr el Cumhurî û wilo, ew ê qemeke mezin çêbibe. Heya kîja dereceyê ew ê karibe simûdê bike me re nizanê yanî. Wexta gihaşt wê qonaxê ew ê rejîm biherif û ew ê Sûrî nema bimîne wek dewle û ew ê îja herêm bivin wek menatiqnî her yek bi xwe xwe jiyanê bike wek ga anha mentiqa herêma Qesed heye, a Colanî heye, a fesailê eskerî tabiê Tîlafê heye. Belkî gelek herêmê bi vî şeklî çê bivin û xwe çê bikin. Lê di cewherê wê de yanî krîza Sûrî Xîlafatê wê mesela Baş e, baş e mamoste Fuad, vê dirê bes dixwazim yanî ji bo temaşevan jî ber çavê we zelal bê. Te got ku ti rijêmek ji bo birçîbûna milet nehatiye rixwendin lê di heman demê de yanî di vir de jî niha li Sûriyê em bêjin ew eskerê çekdarê ku şoreş serkut kir heta weke niha ew bi xwe birçî ye. Yanî birçîbûna milet yanî rijêmek jî nikare bi birçîbûna çekdarên xwe berdewamiyê bike û rûbirûyê em bêjin welatên zilhêz bibe. Ne ewil çekdarê xwe miqate be yanî tecrûba dîrokî xuyayî yanî di eyamê Mao Tse-Tong de qala 50 milyon însan in û ji birçîna mir lê ma Mao Tse-Tong û qem'a xwe çavê milet şkenand û heta îro hîna Di wî warî de yê yanî û debabe gihan kirin saha bi kînê pêl xelkê kirin yanî qeme hidûd jêr tune lê wexta îja bibe wek halak Îspanya û temerudek am çê bibe ne di bajarekî tenê de wê çaxê wê rejîm bê herifandin yanî û êg vê rejîmê diparêze bi derecê li asas ez mutefeq im Doktor Ebdirehman re di warê hundir de Îran û milîşiyatê xwe ne yanî û îja cêşa nîzam jî bûyî du perçe. Perçak li Rûsa gudarî dike û perçak jî li Îraniya gudarî dike. Fe rewş gelekî tevlihev e. Tu îro nikare tu çi muhellê siyasî bîne, tu nikare bêje ew ê sibê çi bive yanî. Wede gelekî xerab e. Gelo ev şoreşa birçîbûnê çê bive û nîzam hat rifandin, her herakê xwe xwedî bike û li xwe bipirse heya çareseriyekê bibînin. Lê îro Rûs çi dibînin? A riya herî rehet gi Tirkî û rejîm li hevdû bên. Ji ber çi? Tirkî nema doza herifandina rejîmê dike. Tirkî doza vegera penabera dike. Tirkî doza. Berdana girtîya bike ji ber ew kesê navê ji bo karibe hinkî wan razî bike. Tirkî doza derketina Îranê nake, Baş e mamoste Fuad ez dixwazim bes Doktor Doktor Ebdurehman jî ez dixwazim bes Îsraîlîyan û Ereban e. Doktor mamoste Fuad ez ê bême ser qonaxa piştîneke bes dixwazim nerîna Doktor Ebdurehman jî bizanim di vir de yanî ew karîne rejêma Esed li ser berdewambûnê siyaseta xwe de û rûbirûbûnê li ser çi yanî jêdera wî ye Hêzê çi ye eger du welatên zilhêz piştevaniya te nekin? Ew çekdarên ku te pê şoreşa Sûriyeyê serkut kir û ji hev xist, ew bi xwe birçîne. Miletê te yê ku li ber destê te ye ku tu weke hadînoa ji xwe re dibînê, pêşiya xelkê ev miletê min ve dijiyan dike, ew bi xwe di birçîbûnê de jiyan dikin. Yanî ew jêdera hêz ya rijêma ser dixwazin bes tu bidê xuyakirin vê dilê çi ye? Mamosta divê em ji bîr nekin. Em gelekî mişkile bi atîfê lê nenêrin. Enzîmên diktatorî ew enzîmên dinyayê timamî ser sê qeweta rejîma xwe dimeşênin. Belê. Qewet û mal û zanebûn. Belê. Wek bi erebî dibêjin el-quwe wel-mal wel-ma'rîfe. Belê. Êdî ev hêzên eskerî jê re muhim in. Ê got hundir de ew bimênin ser xwe, meaşê wan bimênê, bi rejîmê ve bimênin girêdayî û pişta kursî bigirin. Ev nuqta herî esasî ye. Ema milet çi jê lê werê, kî baze va nîvê milet ji dervî welat ve jê re ne mişkile ye. Milyonek insan hate kuştin û hate birîndarkirin jê re ne mişkile. Yanî divê ev heqaeq em xwe ji bîr nekin yanî. Û milyonekî ditir jî bê kuştin ne mişkile ye jê re. Bes jê re muhim e ku qewetek li piştê bê wî kursî biparêze. Ew qeweta îro di meydanê de kî ne? Eskerê Sûrî hindik maye, hêza Îranî ye û ev mîlîşyatê wek gotî Îranî ê tabiî Îranî. Belê. Evane. Xwe xwedî dikin di rêya kiftagonê re bê, di rêya ticaretê re bê, di rêya çi re bê xwe xwedî dikin û meaşata ji wan tênin. Û rê ji wan re vekiriye çi bi çi rengî bikin wê bikin. Nuqta di dua ya esasî divê em li ser bisekinin ino dîsa em vegerin quwê ku tesîrê li sahê dikin Sûrî kî ne? Ê karin nîzam biguherin kî ne? Rûs e, Emerîka ye, Îsraîl e. Ev her sê ne. Zêdetirî va her sê ka nîne. Tirkî karê dexbekî bike heta talî bes nikarê biguherê. Îran pişta wê digirt heta îro û dîsa jî wê pişta wê bigirê bes wextê ku ev her sê qerarê bidin karin rê rêkî bibînin. Baş. Û her sê ka qerar qerar nedaye. Baş e Nade. Doktor Ebdurehman ez dixwazim yanî li ser wê çendê ji rast min re bimîne dubare vegirim cem te. Doktor Ferîd li ser wê çendê min rawestine yanî ev fişara ku niha rejîma Esed tê de her çendê hûn her sijêk nerîn ku wê berdewam kir. Ez dixwazim bizanibim ev welatên ku hejmûna wer Sûriyê heye bi taybetî Amerîka û Rûs Tirkiye em bêjin wê bikaribin em bi çi rengî wê îstiglal bikin bêhtir fişar li ser werê kirin da ku berev rûxanê ve bibin yanî wê karibin vê derfetê sûdê jê wergirin. Tekez yanî ev ya Amerîkî anaka ca di derbarê ge van sîza hene bêhtir gur bikin xurt bikin û ev çîroka Kiptagon ge anaka derketiye û û li bendene ge kongres ser erê bike eva jî wê tevlî a sîzer bibe yanî û Tirk erê anaka Tirk dibêjin yanî nêzîkbûneke di navbera me û hikûmeta Sûrî de çêbibe lê ti gavên yanî li ser erdê hetanê anaka di asta siyasî diplomasî de aborî de nehatine avêtin ji ber evaya jî li bendî rêkeftineke û her ge nêzîkî hilbijartinê Tirka dibe bêhtir yan ev rêkeftina hanê dûr dikeve bi rastî yanî ji ber Sûrî bi xwe li bendeyê û hetanê piştî Hilbijartinên Tirkiyê em ê wî çaxî karin danûstandinekê bikin ji bo ku em zanibin rewş merzela bi bi siyaseta Tirkî bi kû de kê dihere. Fe ê min di nerîna min de yanî wê di rojên bê de wê ev astengiyên aborî ge ana ka hikûmeta Sûrî tê de yê wê xurtir bibin û gurtir bibin jî wê bi şêweyekî tunde wê zererê bigînin milet. Lê yanî ev miletê hanê wek ana ka Doktor Ebdurehman û Mamoste Fuad jî yanî Dema êgê parastinê dike, dema êgê çekdar e, dema êgê milîsên ewanan e. Ev ya nanî wî û ava wî na û zarokî wî na parastîne û mûçeyê xwe û pêwîstiyên wî na jiyanê jê re pêk tên yanî û tên devê deriyê wî na. Ewa wê guh nede milet sibêgê milet rabû. Eva wê li xwe derkeve yanî wê li xwe xwedî derkeve, zarokê xwe xwedî derkeve. Ve ez dibêjim ev kesana yanî sibêgê tiştek jî çêbû raperîneke nû jî çêbû. Ev şervanên hanê, ev kesên leşker wana wê li aliyê rejîmê bisekinin ne li aliyê miletê Doktor vê dirêz dixwazim bes bizanibim. Niha yanî navçeyên bin destê kontrola rejîma Esed û navçeyên ku niha bin destê Qesedê de. Yanî ji min re em bêjin muqareneyekê nebin navbera her du aliyê de çêkê. Heta ku yek jiyana xwe bike li navçeyên bin rejîma Esed de çiqe jê re divê û dahata wî warîda wî çiqas e û li aliyê Qesedê jî bi çi rengî ye. Eger bes tu lo Kurtî tu lo Yani bi kurtî îro kesên kesên di rexê rejîmê de yanî lava dikin gibên rexên rêveberiya xweser yanî bijîn yanî li cem me erê em em xwe jî yanî astengiyê me pir in lê di hetanî roja îro de yanî ew birçîbûn anê li cem me çênebûye di mane em em devereke cê çandiniyê ne cê genim in em devereke cê bitrolê ne dergeha me bi Kurdistanê re vekiriye. Ew sizayên Qeyserê ku li ser hikûmetê li ser me tune ne. Yanî tiştên li cem me çêtir in ji aliyê rejîmê. Yanî hetanê anaka li cem me hema mesela di kahrebê diriya em pê re tê çareserkirin. Evaya li hundirê Sûriyê de em pêr jî tune ne ji wana re yanî helekê bibînin. Fe tiştên li cem me hene çêtir in ji devera rejîmê ji ber û rejîm xelk yanî. Weke pere meselen navçeyên aliyê bijin Qesedê Malbateke pênc neferî bê yan heft neferî bê mehane çiqas ji we re dibe? Heta jiyana xwe bi normalî ne bi zêdebûn ne bi Yanî pênc nefer bin divê di ser milyonekê re be bi rastî. Milyoneke Sûrî yanî 200 heta 300 dolarî jêr divê ki karibe jiyana xwe berdewam bike û ji xwe tu zane Navçeyê rejîmê. Navçeyê rejîmê ji xwe hîna xerabtir ê me li cem me mesela gaza me bi 7000 ye li cem rejîmê gaz peyda nabe ter bike tê bi 100 hezarî. Ez vê dirê doktor yanî Dahat navbera rejîmê û Qesedê de yani aliyê Qesedê jî her kêm e û aliyê rejîmê jî hîn kêmtir e. Rast e. Baş. Mamoste Fuad vê dirê ez dixwazim. Nerîna te yanî sînaryoya pêşbînîkirî çi ye? Bi nerîna te li gorî pêşveçûnan ev rewşa xirab ya ku niha yanî tu sînaryoyê bêhtir nêzîk bînî ku pê warê bicîkirinê de. Mamoste Fuad? Belê, dengê min tê we? Belê kerem ka. Got, Tiştê aniha sînaryohatê ji bo rewşa Sûrî heta aniha tiştek li ber çava tune ge wê berê me li çareseriyekê be. Ew ê ev krîz berdewam bike. Herêma Qesedê û herêma Fesaela û Colanî derî ji wan re hene û jiyana xwe dikin. Lê ew deryanê ji rejîmê re vekirî, deriyê Îranê û Rûsî ew bû, ew hiştî gi îro rejîm têkevê estengî. Bi sebeb problemê gi Rûsya gi ketî şer bi Ukrayna û bi rewşa iqûbatê li ser Îranê û ezma hundirî Îranê. Ev her du deriyê gi rejîm pê jiyana xwe dikir tên guhertin, ew derî tê girtin, ew henefî tê girtin. Beynema ê din rija warekî normal e, ana bi sedê munezematê erebî însanî li herêma a Tîlafên û li a Colanîn û alîkariyê bi wan dikin û avaya dikin û da dikin. Ek herêma Qesedê hûn zanin yanî penaberiyek gelekî mezin çêbû bi dehhezara derketin derve. Îro dema wan kesê xwe dikin ji xeyrî weke ana doktor got genim û bitrol û tiştê wilo yanî rewşa van her du herêma tu biqarnîne bi rewşa rejîmê re herêma rejîmê îro a rejîmê xerabtir dibe. Ji ber vê yekê yanî ez dibêjim qonaxa bê ew ê gelek dext li rejîmê bê kirin. Mere hêviyê ge rejîm hinek lêvegerekê ji xwe re çêke we illa ew ê wed'ek eger berdewam bike û Îran û Rûsya di gaziya wê de neyên, rejîmê têkeve warekî gelekî tengasiyek mezin ji qaîda xwe. Baş e mamoste Fuad li vê dirê ez dixwazim yanî berê ku ez biçime cem doktor yanî Mamoste Doktor Ferîd vê dê dixwazim ew çekdarên ku doktor û her du doktor Doktor Ebdurehman û Mamoste Fuad yanî goyê çekdarên xwe heyjo hebê mûçe dabtekî Sûriyayê pileka baş bê ne bilind be bijin raed em bêjin mûçeyê çiqas heybê ew gor Pirsa te ji min re yî. Na na mamoste Fuad berî pirsê aristê te Yani bi xwe mûçeyê wana nayên nayên ew ew yani nayên nayên ser mêzên û qapana yani hetanê roja îro yani mûçeyên baş yani ew mişter bêjin wek yekî me bi ritba emîr be 250 hezarî 250 hezar di roja îro de yani 30 dolar e. Erê kêmî 30 dolarî jî yani ê ma 30 dolar wê têra wî nayê çi dike yani. Mamoste Fuad vê dê bes dixwazim vê dirê yanî 250 hezarê Sûrî dike çend qotîk zeyt? Zeyt yanî ger zê bes zeytê pê bikirê. Ana di roja îro de tira zeytê bi 10 hezar ayî. Baş. Yani mamoste Fuad tu doktor Abdurrahman yani vê dê got ku wê hej çekdarên xwe hebe wê qedrê wa bigire yanî rijêmeke ku mûçe efserekî wî ye emîd bi pila emîd gotina doktor Ferîd 250 hezar leyre distêne wê çawa karibe rûbirûyê Em bêjin krîzên xirabtir bibe. Wê çawa karibe rûbirûyê van fişarên aborî bê. Wê bêhtir bikaribe em bêjin şert û mercê xwe zêde bike. Dixwazim bes tu min vir bi zelalî ji min bidine xuyakirin. Kerem ka. Te gotinek Hafiz Esed anî bîra min di 85 de ne pakêt ma, ne rûn ma, ne klînêks ma, dolar nema. Belê. Dîsa welo rewşeke teybet bi ser Sûrî de anîn û uqûbata û dolar nema. Hafiz Esed pirsîn got ser milet netirse ew ê karibe xwe xwe bi xwe bi xwe hevdû xwedî bike. Û ji ser vê asasê fesad çêbû û bertîl çêbû. Heta Teyib Teyzînî wek dibê nivîsand el el fesad wel ifsad yanî bi şeklekî muteemid rejîm mecal vekir ji xelkê re ji muwezzifa re û ji eskerê xwe re gi bertîla bixwe Ji bo tu wed'ê xwe çareser bike. Ji ber vê yekê eskerekî li cem wî ba digo her îcazê lê ka hezar weraqê sûrî bidime. Ev ji esker û ema wekî din muwezif yek kaxet nedimeşiya ku tu perê xwe nede. Fi'len fesad û ifsadek çêbû. Ji ber vê yekê ana evê gi tu dibêje ê gi rejîmê biparêze ew ê vê nezeriyê li wan bitebiqe, ê bê ji xwe re xwe bide birîn bi terîqa xwe. Ew ê her dextê li tacirekî bike, ew ê her dextê li met'emûçiyekî bike, ew ê li wed'ê xwe ew ê bi xwe çîk bike muqabil. Kursiyê biparêze. Ew kesê ku tu dibê emîd bi, lîwa bi, gi ser ratibê xwe jiyanê bike, evaya tê nefikire, evaya nikare, wezîr jî nikare ser ratibê xwe çîk bike. Bera ratibî wî 200 dolar bi, 300 dolar bi, 400, 500 dolar bi, sê melyon ne wilo yî yanî. We bi talî elimandine hevdû here ser hesabê milet jiyana xwe bimeşîne we bi talî diziya xwe bike heya ku tu rewşa xwe çî bikî. Baş e mamoste Fuad. Doktor Abdurehman dixwazim te sînaryoya herî pêşbînî kirî çi pêşbînî dike yan çi sînaryok nêzîk e ku li erdê bibe rastî li Sûriyê? Wala mamoste heta ku mo karê sînaryoya rastî dêne divê Muhtewa wek gotî di ku tişt destê min de hebin yek ji wa di bîr û baweriyê min de bîma ino girêdayî ye rewşa Sûrî bi gelek rewşên dîtir ve û leystikvan ne Sûrî ne wê girêdayî bê bi rewşa Ukrayna va şerê Ukrayna heta ka çi astê diçê bi zerfê Sûrî ve û bi zerfê menteqê ve wek Îranê, wek Iraqê bi vî rengî ve. Evana di rojê pêş de hindik hindik wê zelal bibin ne şuxlê heyvekî û di dua ye. Nizanim belkî ez hinekî tarî lê dinêrim bes ez dibêjim wê bi heyvekî û di dua safî nebe. Baş. Doktor Ferîd, sînora te pêş, sînaryoya te pêşbînî dike çi ye? Yanî di nirxna min de çîrok dirêj e yanî wilo bi vê kurtaya hanê çareser nabe. Lê wê min tê kevin yanî bi rastî yanî wê astengiyeke zor çêbibe ji milet re di hundirê Sûriyê de û Sûriyê berê wê na bi alî yanî bi alî dabeşkirinê de ye û anaka li ser erdê yanî ew bi xwe hatiye dabeşkirin û her deverek jê sînorê hatine xuyanîkirin û desthilata tê de û rêveberiya tê de hatiye Xuyanîkirin, Anaka berê me bûy alî dirî û çiqandî ev astengiya aborî jî çêdibe bêhtir yanî her kantoneke bi kar û barê xwe radibe ez dibêjim wê serî berdin ji va kantona re gi bêhtir wana li xwe miqateme yanî bi kêmayî li ser asta aborî ev tişta çêbe ana siyasî wê Sûrî bimîne navendî Sûrî bimîne dewleteke yanî ji ber hetanî anaka û îrada dewletê erê yanî Tirk qebûl nak û Tirk û Rûs û Îran û hetanî Emrîkî dibêjin divê Sûriye bimîne dewleteke yekbûyî yanî lê di hundirê xwe de ana li ser erdê ne yekbûyî yê di roja îro de û ev feşarê ku tên ser jî bêhtir yanî wek bi erebî dibêjin wê tezîz dibe ev tiştê ku anaka li ser erdê heye bêhtir xurt dibe bêhtir cihê xwe digire bêhtir asê dibe û bêhtir jî desthilata wêna Xurtir dibe. Yani tu li Idlibê dinere, tu li Efrînê dinere, tu li aliyê me dinere, hetanê anaka Swêda berê wêna vî alî veyî. Fe hin bi hin yani Sûrî bi alî vî aliyê hanê dir û dinerê name de yani çareserkirineke siyasî giştî nû tiştekî nû û hikûmeteke nû ana eva tiştekî gelkî dûr in. Gelek spas ji bo Mamoste Fuad Elîko, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye, spas ji bo siyasetmedarê Kurd Doktor Ebdurehman Xelîl, spas ji bo akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn ku min re bûn. Temaşevanê hêja, spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.